ji destpêka vê salê û heta niha 3410 koçberan li ser rêya Ewropayê jiyana xwe ji dest dane ku dixwestin bi qaçaxî berê bi welatên Ewropayê ve biçin. Ji alîkî din ve şevê din nêzîkî 1800 koçber ji Tirkiye gihiştina welatê Yunanistanê. Li gorî rêxistina koçberiya navdewletî tenê ji mehayekiya îsal ve û heta niha zêdetirî 3410 koçberê li ser rêya Ewropayê mirine ku piraniya wan ê di avê de xeniqîne. Koçberên Rojhilata Navîn û Efrîqiyayê bi duriyên sereke berê xwe didin Ewropayê. Gotu gerantiya wan tune ye ku koçber bi selametî bigihin armanca xwe ji ber ku her dorê qaçaxin. Ew rê jî bi rêya Deryaya Spî û rêya din jî Deryaya Îca ye ku ew jî beşek ji Deryaya Navarast e. Di her du rêyan de bi sedan koçber mirine. Armanca serekeya qaçaxçiyan perene û bikaranî nav vê rewşa dijwar dê berjewendiya xwe de. Ku koçberê neçar dibin ji welatê xwe bar bikin. Derbarê koçberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û çend welatên din jî rêya Tirkiye Yunanistanê rêya sereke ye bo derbasbûna koçberan. Bi vê rêyê îsal zêdetirî 181,000 kes çûne Ewropayê. Ji alîkî din ve şevê din nêzîkî 1800 koçber gihiştine bendera Pirayiwas ya Yunanistanê ku piraniya wan xelkê Sûriye û Efganistanê ne. Ew koçber ji Tirkiye birêk ketibûn û piştî ku gihiştibûn Yunanistanê hêvî xwestibûn ku ew sînorên wî welatî û Sûriyeyê derbas bikin û bigihin welatekî Ewropayê. Dê du mehên borî de koçkirin ji welatên Sûriya, Iraq, Efganistan û çend welatên din ber bi Ewropayê ve bi awayekî berçav bilind bûye. Wê koçkirinê Rojavayê Kurdistanê jî li xwe girtiye.